Lê hewce ye ev pîrozbahî bibe bingeha hînkî kara jî. Li ser rêveberiyên heremî nêzîkî heşt sal e gelên Amedê wek îrada ku hatine hilbijartin bajarê xwe wan kesê ku hatin hilbijartin wan asteng kirin wek kayûman dest dan ser şaredariyên me. Bi rastî rêveberiyên heremî dema ku gel kî xwestibe li serî nebe dibe wek zulmekî mezin. Em anha vê şeş me û nîvê ku li ser bajêr rêvebertî dikin bi çi newe zulm biye li vê bajarê em yek bi yek dibînin. Dema ku zulm hebe ne li wê derê ziman pêş dikeve, ne çand û huner pêş dikeve, ne jî hebûna jiyanê pêş dikeve. Me xwest ev tabloya çînî a ku destana Mem û Zîn temsîl dike ku ev destan mesneviya pêşîn a helbesta kurdî ye diyariyê we bikin. Çok teşekkür ederim.